Diyekî meha 12 rûniştvanên Bakurê Sûriyeyê li benda qonaxa duyemîn ji hilbijartinên federalî ne. Hilbijartin ji bo endamên meclisa werin diyarkirin. Li Kobanê di lîste beşdarî hilbijartinê dibin. Yek lîsteya Netewên Demokratîk, got ji Partiya Yeketiya Demokratîk PYD, Partiya Çep ya Kurdên Sûriye û Partî Demokratî Kurdî ya Sûriye Konferans pêk tê. û ev lîste bi 500 namzet beşdar dibin û lîsta duyemîn ya Partiya Yeketî got bi 126 namzetan beşdar dibin. Herwiha li dervayê her du lîstan 95 kes wekî namzetin serbixwe beşdarî hilbijartinê dibin. em nav lê dikin hilbijartinên herêmî yanî mecalis îdara mehellîye li ser astê kantona Kobanê di lîste girtî hene di lîstê partiyên siyasî. Ev hilbijartin yanî ne wek hilbijartinên komînan e ji bo partiyên siyasî têda beşdar in. Muadilê warê hesbandin ne wek ê komînatan e. Yanî ev pênga vê birengekî çetin em dibêjin ne qolayî ye. Sekretêrê Partiya Yeketî li Kobanê Mustafa Xelîl ji dengê Amerîka ra diyar kir got li Sûriyê bîtirî 6 sal bû hilbijartinekî rastî çê nebûye û ti cara welatiyên vî welatî hest nebûn got dengê wan girîng e û ev hilbijartin furseyeke got her kes dengê xwe bikar bîne. Xelîl dazanîn got heger ew bi ser ketin dê bernameya xwe pêk bînin li ser bengeha azadî, wekhevî û edalet. یک تفز مهم جمرة انه ثقافة الانتخاب نيف قال انتشار به يعني ثقافة الانتخاب 5-6 سال بو ولاتي انتخابات ودنگ يعني مواطن انسان قال بنحسه انه دنگ قيمتك دنگي ويراهي اما يك سركه ام دخوازن ام الملت را بيجن دنگي تا مهمه او دنگي تا اكو دخوازه شخصي مناسب جي كرسي مناسب گيره. Gelo Îsa endamê Komîteya Navendî ê Partiya Konferans got di lîsteya Netewên Demokratîk da beşdar e dide zanîn got armanca wan wekî partî ji van hilbijartinan ew e got xizmeta gelê herêmê bikin. Em di vê hilbijartinê de dibin logoyan qayma Netewa Demokratîk da mecê xwe girtî dixwazin xebata gelê xwe bi rêk û pêk bi dawî gînin çil ser astê xizmet wizariyê, çil ser asta leşkerî, çil ser asta siyasî ev rûja îro em digiştine orta ku sîstema federaliyê têda ji bo em tekez bikin. Têzanîn got ev cara duyemîn e li herêma Bakurê Sûriyeyê hilbijartin çê dibin û li gorî plana rêveberiya Xweser dê cara sêyemîn hilbijartin ji bo federalîzma herêma Bakurê Sûriyeyê werin li darxistin. Piştî hilbijartinên komîna qonaxa duyemîn ji hilbijartinên federalîzma Bakurê Sûriyeyê dest pê dikin bi beşdarbûna gelek partiyên siyasî. Mahmûd Balî dengê Amerîka, Kobanê.